ترکیه هەڵوێستا خوا دەربارەی ڕێککەوتنە سێئالی یا مادریدê ji bo endamtiya Swêd û Fînlandê di nava hevpeymaniya NATOyê de ragihand. Pekekê helwesta xwe ragihandiya dibêje ku Tirkiye li hember hindek xwastan ku endamtiya Fînlanda û Swêdê qebûl kiriye di nava NATOyê de êdî ev yeke dijmintiya gelê Kurd e. Komîteya Peywendiyên Derve ya Pekekê di daxuyaniyeke nivîskî de ev yek ragihandiya dibêje gavên berfirehkirina NATOyê wate dijmintiya gelê Kurd. Pekekê dibêje ev rastiye ku NATO destkeft û nirx û azadî û têkoşîna gelê Kurd ji bo gavên xwe yên berfirehkirinê bikardîne. Ev rastiyeke ew dibêje nayê veşartin. Ew jî tê wateya yek gotinê. Ev jî ragihandina dijmintiya gelê Kurd. Pekeke ragihandiye ji ku Fînlanda û Swêd weke nûnerên demokrasiyê xwe didan nîşandan lê bi dewleta Tirkiye ra li hev kirine. Dewletek veke pekeke dibêje dewleteke kujer e. O qetil'amker e dijî demokrasiyê ye lê Fînlanda Swêd diger rêkeftin. Ev yek jî dirotî û rastiya rûyê sîstema demokrasiya rojavayan nîşan dide. Wan dewletan nîşan da ku ji bo berjewendiyên xwe nîqaşê li ser her tiştî dikin. Pekeke de daxuyaniya xwe de peymana Madridê weke xwedî derketina komkujî û siyaseta qirkirinê daye zanîn ku dibêje sedan salin li dijî gelê Kurd birêve diç.